Dem baş temaşevanê hêja ji bernameya mijarek û mêvanek dîsa em biwerenin û vê carê jî em ê ser peyama ango banga Rêberê Gelê Kurd Rêber Abdullah Ocalan ku di 27 Sibatê de bi raya giştî re parve kiribû em ê wê neqaş bikin. Wekî hûn zanin demek dirêj jî çavê her kesî li peyama Rêberê Gelê Kurd Rêber Abdullah Ocalan bû û roja ku peyama Rêberê Gelê Kurd bi raya giştî re hat Ne tenê gelê Kurd, hemû gelên cîhanê ji nêz ve şopan û bi meraqek mezin guhdar kirin. Bi taybetî li çar parçeyê Kurdistanê gel derket qadan û li qadan ev peyam guhdar kir. Her wiha dîsa çapemeniya cîhanê jî eleqeyek mezin nîşan da. Em ê vê mijarê bi hevserokê KCDKE birêz hevalê xwe re biaxivin. Dem baş. Dem baş Serşeva. Hevala Engîn hûn em serî de em dixwazin peyama Rêber Abdullah Öcalan binirxînin. Hûn wekî hevserokê KCDKE we ji we li Ewropayê peyam guhdar ku temaşe kir. Hûn vê peyamê ji bo me dikarin çawa şirove bikin? Tabî destpêkê em Peyama Rêber Apo ya ji bo aşitî û avakirina civaka demokratîk bi rêzdarî silav dikin. Bi tevayê rêxistinê xwe, bi tevayê saziyê xwe, yekî îro Ewropayê de bi salan e keda me yê dişopîne û bi tevayê rêxistinên xwe em dû vî peyamê ne. Vî aliyê de rastiyek heye. Rêber Apo hinkî tekoşîna azadiyê dest pê kir û heta nihanka ji bona tevayê gelan aşitiyekî bi rûmet, demokrasiyekî bi rûmet dixwast pêş xiste. Ev tevayê kar û xebatê wî 1993 vir de berdewam dike. Bê navber bû. Lê tê zanîn kî hemû hevdîtinên demên van pêvajoya de bi komployên navnetewî, bi hêzên tarî hatin xirabkirin û serneket. En dawî jî îşte 1999 de bi komployek navnetewî Rêber Apo dîl hat girtin û 26 sal e, yanî 26 salê xwe xilas kir, bin tecrîdê de jiyan dike û li nava tecrîdê de aslında tevayî pêvajoy nirxandina Rojhilata Navîn, Şerê Sêyemîn ya Cîhanê en yê baş şopan jî Rêber Apo bû. Ser wê esasê jî ev fetisandina civakên Rojhilata Navîn pê derkevin rojên nû û bikaribin azadiya xwe azad jiyan bikin, hema hemû civak bi tevayên ziman û çandên xwe, bi tevayê baweriyê xwe bi hev re bikarin jiyan bikin, perspektîfekî nû derxist holê. Aslında va jî ya dawî bû, yanî ji bona vî peyamê jî bi rastî hemû ne ji gelê Kurd tenê, tevayên gelên Rojhilata Navîn bi rêzdarî silav kir û şopand û demên pêşê de jî demên pêşê jî pir net vekiriye kî ev pêvajo eger ser bikeve. Tabî kî va yekalî nabe. Rêber Abo gavekî dîrokî avêt û pengavekî dîrokî dest pê kir. Pêwîst e dewleta Tirkiyeyê ji bersiva viya bide. Berî ku em derbasî erka rol û rista ku dewleta Tirk gav biavêje. Naveroka peyamê mirov kare çawa şirove bike? Yan yek jê dibêje ji bona çareseriya demokratîk, civaka demokratîk, civaka aştiyek bi rûmet. Her wiha ji bona we jî anî ziman ne tenê ji bona gelê Kurd, ji bona tifaqa gelan, ji bona yekîtiya gelan, ji bona çareseriya civaka demokratîk. Mirov wisa peyam naverokê peyam ji ber ku peyam pir kurt û cewher bû lê dema ku xal bi xal mirov veke gelek dewlemend e. Ya tabî meriv wexta peyamê mêze dike û rastiya Rojhilata Navîn pir net tîne ser ziman. Vê derê de civak tên qetilkirinê. Ev şerên sêyemîn ya cîhanê Rojhilata Navîn de em îro jiyan dikin, rû bi rû jiyan dikin. Gel hatin bi milyonan gel qetil bûn, koçber bûn û pêşiya viya girtin jî kî bikaribin civak bi hev re jiyan bike. Ser vî esasê avakirina civaka demokratîk Bi vî pengavê de dest pê dike, yanî ji civakê dest pê dike. Aslında desthilatdariya dewletan vê derê de mahkum dike. Ew zîhniyeta netew dewletê vê derê de mahkum dike. Derketina ev xeteriya şerên. Cîhanê ya sêyemîn yê aniye vî merhaleyê zîhniyeta netew dewlet e. Li hemberî wî ye avakirina civaka demokratîk pêş dixe û ev paradîgma jî ji bona tevayî Rojhilata Navîn derbas dike kî pêşiya qetlîam û tinebûnê tinebûna gelan bigire. Ji bo wî yekî va peyama ne bona gelê Kurd tenê bi tevayî girseyî ji bona tevayî gelên Rojhilata Navîn derbas be. Tavî we jî anî ser ziman. Aslında bersivdayîna vî peyamê de saziyên navnetewî jî gelek vê dera de deng dan. Yekî heta anka bi zîhniyeta netew dewletê li Rojhilata Navîn de xwe dîzayn dikirin. Vê dera de 100 salên çûyîn de pêşiya gelan de wek qetlîaman pêş dixistin, zîhniyeta desthilatdariyê pêş dixistin. Vana bile silav kir çunkî fetisandinekî ew zîhniyeta netew dewlet Rojhilata Navîn de pir ne teşfre bû û anka tengasiyê de jiyan dike. Ji vana yek jî işte netew dewleta Tirkiye ye. Ew ji eynî zîhniyetê vê dera de xitimandikî jiyan dike û pêşiya viyana vê dera jî aslında vekir Rêber Apo. Yani dîsa mirov kar bêje carek ne îspat kir ku heta niha bi hezaran salan hemû gelên bawerên cuda, nasnameyên cuda, çandên cuda, zimanên cuda di nava hev de dijîn tu pirsgirêkên wan bevdûr tunin lê piştî ku pergala netewdewletê ava bû şûn dê êdî li ser serê civakan pirsgirêk zêde bûn. Her wiha astengî û zor û zext zêde bûn û we jî anî ziman koçberî zêde bû û gel hatin hemberî hev. Ji bona vê jî qala tifaqa gelê Kurd û Tirk jî dike divê 1000 salin êdî nava hev de bonê yek parçe û ji niha û şûnde jî wê bi vî rengî karin bi hevdûr bijîn. Baş e niha dema ku ji yekê cotmehê heta niha di serî de di ser navê dewletê serokê MHP Devlet Bahçelî bang kir û xwest ku Rêber Abdullah Öcalan bang li PKK bike, bang li bêjin tevgerê bike û were meclisê biaxive. Ji wê demê heta niha tenê 3-4 hevdîtin çêbûn. Yek jê Ömer Öcalan di 23 cotmeyê diçû û wê demê jî peyamek pir kurt û cewher da. Got tecrîd berdewam dike û lê şert û merc bên avakirin. Hêza min teorîk û pratîk heye ku em meselê çareser bikin. Piştî 28 kanûnê heft xalên çareseriyê ku rol û risê di ser milê her kesî parve kir û herî dawî jî ev nexşerêya wekî manifesto parve kir. Li hemberî wana helwesta dewletê, sekna dewletê, gavê ku dewlet davê jî çi qasî çareseriyê pêş dixe, lazim çi bike? Tabî wî rojê vir da we ji anî ser ziman hevdîtin çêbûn. Vê dera da Rêber Apo pir net e. Yani biryara pir net daye. Çünkü Rêber Apo derketinekî dîrokî kir û ne ji bona Kurda tenê tevayên gelên Rojhilata Navîn bi taybet gelên Tirkiyeyê û tevayê Kurdistanê. Vê derê da dewlet derece yekemîn da nav çapemeniya xwe da nav gotinê xwe da ew gotinên tûj û jarî gerek ji ortê ra bike. Va ya sereke ya duyemîn pêwîst e demkurtî de riya vî pêvajoyê veke yanî heta Rêber Apo azad nebe aliyê fîzîkî azad nebe ev pêvajo nayê meşandin. Ya ji bi xwe netizan Rêber Apo ji xwe hevdîtina xwe serî de yê Ömer Öcalan re çêkir got şert û mercê me eger werê diyarkirin bi gorî we ez dikarim yani a her aliyê de ez dikarim ya bînim encamekî. Ya da pir net e. Şertê dewletê, şertê hikûmetê çi be lazim ye Rêber Abdullah Öcalan jî bi vî rengî be. Ya tabî vê dera mesela ev heye Rêber Apo bang li PKK kir. Got kî PKK kongra xwe tov bike dem Kurdî de bi gorî wî jî nik babe. Pir net diyar got. Ama va ev şert û mercana pekî rêxistina giştî yê PKK jî daxuyanî dan. Gotin em amade ne Rêber Apo bira bang bike, Rêber Apo bira tevlê be. Em jî wek KCDK Ewropa bang dikin. Tevayî rêxistinê xwe Rêber Apo azad bibe ki em bikarin Rêber Apo re hevdîtin çêbikin. Yani rû bi rû niqaşê bikin. Rêber Apo pêwîst e bi gelê xwe re, bi rêxistinê xwe re, bi tevayî sazîn rêxistinên demokrat re pêwîst e hevdîtin çêbike. Rû bi rû bi hevdîtin çêbike, bi gorî wî jî pêvajo ew ê dem demên kurt e were çareserkirin. Eger ev sîstema tecrîtê kî aliyê fîzîkî de het 26 sal e didome eger berdewam ke kî vê dere de nikarin bersiv bigirin pir neteva aliyê dina de dîsa êrişkariya xwe. İşte bi herona bi aliyê êrişên hewayî li aliyê Rojava da êrişên ser Rojava bi taybet ser Tişrînê bi viya girêdayî ser qadên parastina medya girtinên siyasetmedarê Bakur polîtikayê qayyum ev piştik net gerek zelal bibe. Yani vî aliyê de eger helwestekî dixwazin çareseriya pirsgirêka Kurd û Tirk vê dere çaresel bikin, vî pirsgirêkê aliyê demokrasiyê de dixwazin pêş bixin, pêwîst e aliyê siyasî û hiqûqî de gerek nibabin. Ama pir net e yani va hemû gotinên rêxistinên me bi taybet heyeta İmralî jî viya gotinê xwe da pir net gotin. Yani pêkî PKK bikaribe kongra xwe tov bike, gerek şerdê rêveber Apo gerek were zelal kirinê. Viya ew heyet jî aslında daxuyanî da pir net hat anî ser ziman. Kî em wî bendê ne kî dewleta Türkiye viya baş fikiriye û demkurtî da jî ew ê vî aliyê da berpirsyariya xwe bine ser ziman. Belê, ji xwe dema ku milê nerin tiştê ku ket ser milê Rêber Abdullah Öcalan pêk anî bang li PKK kir ku kongra xwe kom bike. Her wiha ser vê yekê jî PKK got Rêber Abdullah Öcalan çi bêje em li pey gotina min lê belê gerek rû bi rû jî civînek jî çêbibe an jî karibin niqaşekê pêş bixin. Her wiha yani tê dîtin ku aliyek gava dabê jî lê aliyê din jî di aliyê hiqûqî de di aliyê siyasî de heta niha gavek şênber nehatiye avêtin. We jî anî ziman li aliyekê qayyûma tayîn dike li aliyekî girtin û binçavkirin û operasyonan berdewam dike li aliyê din şerê bi Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bombe dike heta îro jî Başûrê Kurdistanê hatibû bombekirin. Wekî din dîsa bi hezaran girtiyên siyasî hêj nehatin berdan. Wekî din rola ku kir ser saziyên civakî, partiyên muxalîf we banga ji bona wan çi gerek çi bike ji bo ku hikûmet gavan bavêje? Abi vî pêvajoyê de aslında mesela hevdîtina Dem Partiyê şûnda Dem Partî bi tevayê saz û rêxistinên siyasî yê Tirkiyeyê dîsa yê Kurdistanê re bi hevdîtin çêkirin. Yani vê dera nêrîna hemû part û saziya girt. Hemû yekî aşitî dixwaze, yekî dixwaze vê pirsgirêkê çaresel bike, nêrînan hemû girt û Rêber Apo bangawazî kir. Pêwîst e vî demî de kes sif mêzekirinê Tirkî dibin ya bekle gör. Yani biskine û mêze bike na. Vî aliyê de pêwîst e her kes her aliyê xwe da dest xwe bike binê vî barê û bikaribe bi rastî ji bona aşitî û demokrasî gav bavêje. Va jî ne aslında Rêber Apo tenê. Pêwîst e hemû rêxistin nên kî anka li Tirkiyeyê de cî bûne rol û misyona xwe gerek bilîzin. Çünkî demên çûyîn de eger va mijara dirêj be ew ê provokasyonên cuda jî de derkevin pêş. Ji bo wî yekî demkurtî de Meclisa Türkiye bi pêşengtiya işte hêzên iktidarê û bi viya girêdayî saziyên kî partiyên kî wê derda cî digirin ji ana muhalefetê bigire yani CHP bigire hemû partî gerek vê der rol misyona xwe bilîzin kî bikarin vê dera aliyên rewşa serî da rewşa rêbertî ya wî fîzîkî da biryarên derxin û bi viya girêdayî jî aliyên hiqûqî da jî hemû pirsgirêka werî çareserkirin pêwîst e nig were avêtin. Va em viya bêjin yani heta nanka masekî rû bi rû çênebiye. Rêber Apo bin însiyatîfa xwe da bangawaziya aşitiyê û civaka demokratîk kiriye û gotiye kî ser vê esasê em xwe rêxistin dikin. Ji îro pê ve kî Dewleta Türkiye gerek misyona xwe bilîse. Yani gav avêtin îro dora dewleta Türkiye'ye bi taybet iktidara AKP MHP'ye vê derê de got ser gotinê xwe rabiskinin wek welî wek jî anî ser ziman yekî vî pêvajo işte yekî cotmeyê dest pê kiribû. Destê Devlet Bahçeli'ye bi gotina wî dest pê kir. Pêwîst e Devlet Bahçeli jî vê der rol misyona xwe pir net bilîzekî nehêle demdirêjî be. Çünkü rojên demdirêjî de ji bo her provokasyonê vekirî dibine. Çünkü em nava çapemeliyê, nav sosyal medyayê de, civaka medyayê de jî mêze dikin, bi rastî êrişkarî çî mezin heye. Li hember wî jî pêwîst e hemû saz û rêxistinên kî îro dixwazin va pirsgirêka çareser be, vê dera de zûtir gavê xwe bavên bikaribin vê dera de rol û misyona xwe baş bilîzin. Yani di vir de çi xwest valahî jî çêbibe ew xwest pirsgirêkê qewsê çêbin. Ji bona jî divê valahî çênebe. Ya di jî êdî bawer dikim hincetek ku dewlet û hikûmet nîşan bide bêje ez gava nabêjim nemayê. Rêber Abdullah Öcalan hemû tiştê ku. Dikirin hêcet û pê êrîş dikirin û pê pirsgirêk dixetimandin nema. Ji ber vê êdî lazim e ku demek berî demekê gavan bavêjin. Ne wisa? Rast e vî aliyê de heta nanka tiştê danîn ser ziman vana hatin çareserkirin. Aliyê Rêber Apo de pir net hat diyarkirin. Vî demê şûnda jî avakirina civaka demokratîk jiyana hevbeş li tevayê Tirkiyeyê de ye. Va jî erka hemû saz û rêxistina yekî nava siyasetê de rol û mîsyona wê heye. Hemû vî erkê gerek bide ser milê xwe û rol û mîsyona xwe demkurtî de bilîze. Baş e. Herî dawî jî yani dema ku teysandina peyama Rêber Abdullah Ocalan ku li cîhanê belav bû, hûn vê yekê çawa dibînin? Yani bortin kesekî ku êdî li hemberî vê manîfestoyê derkeve tune ye. Her kes erênî dibîne û her kes qebûl dike û her kes tevlê dibe. Vê teysandina li cîhanê hûn çawa şirove dikin? Yani mirov wisa di gotina. Tabî vî aliyê de va ev ke balkêş e, roja daxuyaniya Rêber Apo çapemeniyê de belav bû, Saetik şûnda Wezîrê Karê Dewrayî Almanyayê daxuyanî da. Got em vî pêvajoyê dişopînin û temaşe dikin bi viya girêdaj em piştgirî didin vî pêvajoyê. Demkurtî de pêwîst e dewleta Tirkiyeyê pirsgirêka Kurd aliyê siyasî û hiqûqî de nav parlamenta xwe de safî bike. Yanî vê dere de nik bavê. Dû re işte Amerîka bi taybet daxuyanî da hemû saz û rêxistinên Ewropayê vê der de pir net piştgirî dan. Kî dizanin kî Rojhilata Navîn ev kaosa Rojhilata Navîn bi vî bangawaziyê dikare serrast bibe. Ew ji ser vî nêrînê de ye. Ji bo wî yekê piştgirîkek pir mezin heye. Demên pêşê de jî tabî bi salan e işte 31 sal e Serî de PKK bi tevayî rêxistinên xwe li Ewropayê de bi taybet li Almanya 2002 ya şûnda ji li Ewropayê qedexe bû. Vî aliyê de ji em ji xeta dîplomasiyê de em ê bi hevdîtina çê bikin. Çunkî ew ew ka erka wan nema. Ew kî heta nanka ew argûmanên destê wan de viya dan pêşa me ew jî nema. Pêwîst e li Ewropayê jî tevayî siyasetên gelê Kurd vî aliyê de avakirina civakekî demokratîk li pêş dixe, ji bona aşîtiya Rojhilata Navîn pêş dixe, pêwîst e nebe asteng, nebin asteng vî aliyê de piştgirî bidin gelê Kurd û gelê Kurd jî vî aliyê de rêxistina xwe bi taybet ew ê mezin bike. Tabî em viya jî dibînin dewlet, dewletên temam daxuyaniyê dan, gotin em piştgirî didin vî daxuyaniyê, ev têrê nake. Pêwîst e çunkî endamê NATO ye, endamê nav van de biryarê netewa yektî yekbû heye, ji bo wî yekî pêwîst e vana vî zextê bidin ser dewleta Tirkiyeyê. Hevdîtinê xwe de pêşniyar bikin, zorê bidin û bikaribin bi rastî siyaseta anka li Tirkiyeyê de tê meşandinê bira vegere ser demokrasî û hiqûqê. Ev jî dikarin bi bandor bin. Mesela ji Konseya Ewropayê bigire, ji AHM'ê bigire bi tevayên hêzên navnetewî dikarin vî bandorê bikin. Serî de Almanya, Fransa, İngiltere, Amerîka vana rol û mîsyona xwe, erka xwe dikarin ser bînin ser ziman û viya jî bi bandor dikarin ser dewleta Tirkiye zextekî çêkin kî vî pêvajoyê de bira ser masê rûnê û aliyê hiqûqî û siyasetê de jî demokrasiyê de jî pêşiya meclîsê veke û meclîs ekdar vekî bira aliyê qanûnî de jî van pirsgirêka were çareser kirin. Belê. Yani êdî dema temaşekirinê û guhdarkirinê dem derbas bû, êdî gerek rast e rast mudaxale bikin. Belê em gelek spas dikin. Belê rast e. Yani dema ku temaşekirinê ne her kes, her hêz, her dewlet gerek dema pratîkî de xwe derxe pêşê û vî pirsgirêkê çareser be. Pirsgirêka gelê Kurd ne pirsgirêka dewleta Tirkiyeyê tenê ye. Pirsgirêka Rojhilata Navîn bi taybet pirsgirêka cîhanê tevayî ye. Bona wî serrastkirina wî jî hemû saz û rêxistinên bi taybet yê Ewropayê cîhanî jî gerek rol û mîsyona xwe vî demê de bilîze. Belê em gelek spas dikin hevalê me Engîn Sever, Yurtsever zor spas. Spas pa ser çava ser selam. Belê temaşevanê hêja me hewl da ku bi hevserokê KCDKE'yê Engîn Yurtsever re li ser peyama Rêberê Rêberê Gelê Kurd Rêber Abdullah Ocalan nirxandinê bikin. Ji bona beşdariya te em gelek spas dikin. Em geştin dawiya bernameya xwe yê mijarok mêvanek heta carek dinê bimîn nava xêr û xweşiyê de dema xweş.